Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Di tefsîra Sûrê Muddesir de di ayeta dawî de Rebbê Alemê ferman kir got ku ez ê wî dijminê Xwedê ku Welîdê kurê Muxîre ye, ez ê wî bixime Seûdê de. Ez ê wî bixime cehennemê de. Îdî malûm e Rebbê Alemê dema ku ev gotina ha got, tê malûm me gote deheb em bêjin ray hene derheqê vê ayeta han de, gelo ji bo çi Rebbê Alemê ev însanê ha tehdîd kir? Ji ber çi? Ayetê ku îro em bixwînin, Rebbê Alemê her wekî Ileta wê ji me re dibêje ji bo çi Rebbê Alemê ew însan tehdîd kir. Yanî her wekî ku me di sohbeta me ya derbasbûyî de got me got Rebbê Alemê yanî ku ez ê bixwime Saûdê de ya jî Saûd me got tê mana cehennemê jî û mana ev palê wisa dîk ku em bêjin hilkeşandina wê zehmet e însan dibetile bêhna însanan diçike tê wê manê jî. Îdî di her du mana de jî dema ku em bigirin ji ber çi Rebbê Alem ev tehdîda han kir? Malûm e ev Welîdê kurê Muxîre ji giregirê muşrikê Mekkê bû her wekî me di sohbetê xwe yê derbasbûyî de jî me behsa wî me kiribû. Îca ev Welîd rojekî li pê Qur'ana pêxemberê me aleyhisselam dihise tê ba hevalê xwe dibêje wellahî kêlîka dî min hinek xeber min ji Muhammed bihîst min li Qur'ana wî guhdar kir. Ev gotin ne gotinê însanan e, ne gotinê cinan e jî. Bi wiha şîraniyeke wê hebû. Wan gotinê ku dixwend. Yanî her wekî ji te re bêjim dareke ku em bêjin qurmê wê di nava avê de be têr av bixwe û em bêjin çiqilê wisa şaxê wisa dirêj bin û fêkiyê wê wisa xweş bin her wekî wê da darê. Û dibê yanî min fêm kir ku Ti xeber bi ser vê xeberê nikarin bikevin. Yani ev êdî zîrwe ye di gotinê de her wekî bêje. Dema ku wiha dibêje Qureyşî zaf ditirsin. Dibêjin wela gotinê vînakê ne elametê qenciyê ne. Eger ev însan îmanê bîne Çû ji me. Li vê li vê vî bajarê ew ê gelek însan ew ê îmanê bînin, ew ê bêjin ya ev ne giregirê we ye, aqil û zanayê we ye, bi aqil û zanayê we ye. Wî jî îman aniye. Dirabe Ebû Cehîl ew dibêje ka hûn ji min re bihêlin ez ê derheqê wî derkevim. Diçe ba wî nakê dibêje apo dibêje dibê çi ye? Dibe wela ez vêga ji nav qewmê te têm, dibe ji te re mal dijivînin. Dibe xêr e. Ê dibe her hal de te çav berdaye malê Muhammed hala tu hêviya fikara tiştekî dikî. Te ew gotinê ku li xweşa wî diçin diecibîne. Te ew gotin gotin her hal de qey te te hinek fikara jê dikî. Malum e ciyê ku diqehere dizane Ebû Cehil çi diqehere. Ew jî xwe diqeherîne dibê ma hûn nizanin ez dolemendê we me û zanayê we me çawa tu vê ji min re dibêjî. Ê dibê eger ne wiha ye ka çişna bêje çişneke di derheqê wî de em bêjin ku wisa dijminantiya te xuya bike di wan gotina de bêje da ku însan nebêjin wela ev meyla wî ser dînê wî heye. Êdî ez çi bêjim? Dibêje wala dibê yanî ez şi'rê zanim. Keskî goga min zanibe şi'r çi ye nizanim. Tune yanî. Ev ne şi'r e. ji te re bêjim ka ji re bêjime çi? Dibê ji te re bêjim ka em bêjine mecnûn e dîn e. Ne dîn e jî, ne şair e jî. Welhasil çi dibêje, dibêje ne ew. Paşî dibêje wela ev hebe hebe ev sihr e. Yan ji ber ku em bêjin dema ku hinek însan îmanê tênin eger bav be dibe dijminê kurê kurê xwe, kur be dibe dijminê bavê xwe. Ev ji xeynî sihrê çiştek nikare vê bike. Dema ku wiha dibêje êdî Ebû Cehîl kêfa wî tê. Dî malûm e ji bo vê yekê ev ayetê hanekê Rabbê alemê dadixe, Seîdû bîllah, İnnehu fekkere ve qeddere. Rabbê alemê dibêje fikirî û pîva. Fequtîle keyfe qeddere. Dibê weke bêje xezeba Xwedê lê be, yani Xweda kuşto. Dibê çawa wisa pîva, çawa ew kir. Thumme qutile keyfe qeddere. Careke din jî Xwedê lê xe, em bêjin xezeba Xwedê li serê be, Xwedê wî bikuje. Çawa wisa em bêjin teqdîr kir, pîva, fikirî û ev gotinê ha gotin. Çawa got yanî. Malûm e di vir de Rebbê Alemê dema ku dibêje fikirî û wisa pîva, meqsed ji vê çi ye? İşte yani ev însanê fikirî got ka ew ê di derheqê pêxember de çi bêje? Got wiha wiha em vê bêjin çênabe em vê bêjin çênabe. Paşî gola sihr e. Îdî di vir de ayet wê wî hale wî tîne ber çavê. Malûm ev nake ji uslûba Qur'anê ye. Subhanallah dema Qur'an mîsal na tîne her wekî halê wî însanî tîne ber çavê me. Wisa bi kelîme ne xisûsen zimanê erebî de kelîmê ku Quran îstîmal dike erê bi erebî ne. Lê belê erebiya ku Quran îstîmal dike ne erebiya ku ereb xeber din. Ev erebiya ku Quran îstîmal kiriye ev xisûsê bi Rebbê alemê. Ti însan digel ku ereb in jî nikarîbûn vê erebiya hanekê îstîmal bikin. Yani ke peyvkê Kur'anê wiha ne. Her wekî qas kêlîka de me got, got Welîd bi xwe jî gotiye xeberdana wilo şîrîn min nedîtine. Ev ne gotine însanan in. Îdî Rabbê Alemê ji vê pirsa hanekê ye got bêje çima wisa kir weke bêje. Yani mana vê ev e Rabbê Alemê jê ecêb mayîne çawa însanak wisa bikin. Yanî ji te re bêjim digel vê qas heqîqeta hanekê ji te re bêjim goş eşkere ye. Çawa vê bike ya? Çawa tu rabî vê îftirayê bikî? Ya di duwa jî yanî weke weke yek bêje xwezî wisa nekiribûna. Yanî xwezî wisa nekiribûna. Ew wisa jê ecêbmayî heyretmayî dibîne ku însanek rabe em bêjin vê îftirahan li pêxemberê xwe da bike, vê îftirahanekê li Quranê bike, digel ku ewî bi xwe jî îtiraf kiriye ku ev Qurana han ne naşibe gotinê însana. Îdî malûm e ji te re bêjim yanî vê îftirahaneke li pêxember dike. Gelê temaşevan hêja heqeten îro jî hinek însane ku îftira li Mislimana dikin. Ka bêjin ev nexweşiya hanekê di domahiya tarîxê de dîrokê de nexweşiya temamê neyarê xwe dane. Îro bi xwe jî tu dimêjênê ji bo xatirê ku însana li ber çavê xelkê reş kin. Çi çi navê ku em bêjin nemayî li wa dikin. Nemayî li wa dikin. Tu mêje mesela li gor ciya, li gor ciya, li wî cî însan ji çi aciz in û wî navî pê ve dikin. Însan ji çi aciz in ya jî bi çi kêm dibin, bi çi kêm dibin. Ka mêje min di wî zemanê 28 Sibatê ku meşhûr e li Tirkî Tedî di wî zemanî de hinek însana ku dixwestin li ber çavê xelkê reş bikin, tedî bi temamê medya xwe, bi televîzyon û qestê xwe êrîş dikirin. Tu mijnênê tev ji cîkî dihate kontrolkirin. Emrê xwe ji cîkî distandin. Lê belê teva devê wa yek bû. Eynî çîş digotin. Te dimeyîzan, te dimeyîzan em bêjin qestê wan, televizyonê wan tev cihê cihê bûn, navê wan cihê cihê bûn, lê belê gotinê wa yek bû. Û tevek bi carekî êrîşê Müslümana dikirin. Di wî zemanî de hewaka wisa hebû di serê însana de, di hişê însana de her wekî girêdana desmala ji te re bêjim hîcaba serê xwe yê me qîzê me ku li mekteba, li dibistana, li zanîngeha ku serê xwe dikirin yanî wisa dikirin ku her wekî ev desmala han ew e mani'ê pêşveçûnê, mani'ê fennê, ilmê, bîlmê. Eger wê destmalê serê xwe derxin, yanî ew ê welatê me were sewiyeke wiha ku êdî di, di ilm û fenê de zîrve. Êdî hinek însan jî wiha bawer dikirin ku yawo çi ye ber, ber, ber serê xwe bikin, ma ew çi be, ew çi be. Destek didane wanekî, piştgiriya wan dikirin û evan însanê han jî bi navê mislimantiyê ev dikirin. Kamî Ev ev ahlaqê şeytanî, ev ahlaqê xebîs di tarîxê de ahlaqê temamê neyarê dînê Xweda ye. İşte Rabbi alemê bije thumme nazara thumme abese ve besara thumme edbere ve istekbere. Busa meyzan yani weke bêje ev însanê hewsa Yanî fikirî weke bêjin thumma nazara thumma abasa ve besara. Paşî em wisa madê xwe tirş kir, wisa tehl kir û ji te re bêjim thumma edbera ve istekbera. Paşî pişta xwe da û xwe wisa xwe wisa xwe serê xwe tekebur kir em bêjin serê xwe serê mezin kir. Kibir, kibir pê pê re çêbû. Vî şiklî ev însanê han berê xwe ji heqiyê zîviran. Em Di vê de jî em fêm dikin ev însanê han yani zehf fikirî wisa meyzan wisa em bêjin pêjinî ku gelo ez ji vî re çi bêjim? Çi bêjim ku însan ji vî aciz bibin? Madê xwe tirş kir ji ber ku yanî Ti ti çiştekî ku em bêjin haşa kêmasîkî noqsanekî di pêxemberê Xweda aleyhîsselam de nedît. Kam bêjin di temamê îdiayê muşrikê ku ji pêxemberê me aleyhîsselam gotine got Quranê de jî û di tarîxê de jî em dixwînin haşa kesekî negotî ev Muhammed haşa însanekî derawîn e. Haşa însanekî xayîn e. Însanekî em bêjin diz e haşa. Heta rojekî li Şamê dibê tabî Pêxemberê me aleyhi selam mektuba nivîsîne ji serok û em bêjin ew kê dewleta re îdî serok ji wan ew jî mektûb kî ji pêxemberê me digire î şaş mîne ev çi ye? Bi ka here mejî ji Mekkê kesek heye li va dira. Ji me wala va karwanek heye. Dibe çend heba ji min re bînin vê dirê. Tên ne wir yek ji wan însana jî Ebû Sufyan e wê neyarê Müslümana bû giregirê muşrikê Mekkê bû. Ew qiral jê dipirse. Dibê Muhammed nava de însankî çawa ye? Neyarê wî ye ya. Dibê însankî baş e. Dibê vira dike dibêje na. Dibê wiha dike bêje na. Dibê beriya vê îdiake wisa dibê na. Cara yekemîn wisa dibêje. Dibêje tê tê fehmê ku ev însanê han rast dibêje. Em bêjin neyarê wî bi xwe jî nikarîbûn derheqê wî de xeberdaneke ne cî de em bêjin bêjin. Em bêjin îdî eger nuqsaniyek hebûn ew gotibûna. Çi digotin? Digotin sihirbaz e. Yani ewka wa ev e digot sihirbaz e. Em bêjin cinoyî bûye, cina lê xistiye. Ji xeynî vê em bêjin însanê ku em bêjin neyarê însana belo însan ji destê wî çi were dibêje. Dibêje wala wisa ye em bêjin vireke û xayîn e û nizam diz e û falan. Xeberdan wî nexweş e, kufriya dike û dijminiya dike. Evan însan rojekî xeberdaneke wiha derheqê wî de negotin. Heta zemanê Pêxemberê me aleyhisselam diçe fetha Mekkê îca wa teva civîne dibêje wa ew qas tehdeyê anî serê min. We wiha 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 bi min kir. Îro hûn fikara çi ji min dikin? Ez ê çi bikime ji we? Ew dijminê pêxemberê Xweda aleyhisselam ê ku apê wî li ber çavê wî tenê cigera wî derxistibûn ser devê xwe de cotibûn ew qas em bêjin ecêb anîbûn serî wî nakê. Çi gotin ji pêxemberê me aleyhisselam? Got wellahî eger erê çiqas me ev qas ecêb serê te dianî jî lê wele em ji fikara qenciyê pêş em tiştekî ji te nakin. Ti ti aqrebayekî xwedîkî qencî erê ev neqencî li me tê lê li te nayê. Em vê fikarê em ji te nakin ey Muhammed aleyhissalatu vesselam. Pêxemberê rehmetê ye wema erselnake illa rehmeten lil alemîn. Rabbê alemê me bide xatirê wî me şefaeta wî mehrûm neke. Heşra me digel wî û hevalê wî bike înşallah. Me me li cennetê de me me bîne cem hevdu înşallah. Êdî Sebebê ku ev însanê han qebûl nekir çi bû? Ayeta peyvika dawî û westekbere. Yanî îstîkbar kir, xwe wisa xwe mezin hesiband. Ji te re bêjim xwe wisa kibir, kibir pê re çêbû. Malûm e kibir ku însan xwe mezin bihesibênê. Digel ku ne mezin ne jî. Di tarîxê de ji te re bêjim Temamê dijmina dijminê Îslamê Mislimana yanî wisa ji kibra xwe îman neanî. Yek ji van jî ev Welîdê kurê Muxîre ye. Yanî ji kibra xwe ya na yanî Eyûb xwe îtiraf kir. Eyûb xwe îtiraf kir go ev heqîqet a ev gotina heq in ne gotina însanan e. Em bêjin eger ev însan ji kibrayî bû mani'î wî. Lê belê însanê ku kibr wara tine û pêre pêre îman danî. Rokî sehabîk dibêje. Dibê ez çûme Kabê min meyzan wa Muhammed li wê dirê li mêş dike. Û Qur'anê bi dengê bilind dixwîne. Dibê ma ez ketime binê perda Kabê de Wisa bi dizî ku ew nekê min nebîn. Ez hêdî hêdî hatime dehma wî ku dengî were min ka ev çi dibêje. Heta wê hingê min Quran min seh nekiribû. Dibê wisa Quran xwend sûrê Haqe dixwend. Sûrê Haqe. Dibê Dibê min go min go ya min go ev gotin weke gotinê şairan e. Dibê hê wilo min di dilê xwe derbas kira. Şê min derbas kir go min dî gote we ma huwa bi qewlî şaîr. Go ev ne gotinê şairan e. Ayetê ew sekre serê xwe de difikire Pêxember aleyhisselam sûrê Haqe bersiva wî dide bi ayetê. Ya min go Emrekê belkî gotinê kahina bin. Min dî got wela bi qewlî kahîn. Ayetê. Ya şaş mam. Min got ez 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 de şê min derbas dibe ev cewaba min de. Em got belkî jî ev gotinê anayê gotinê wî mûş serê xwe edilandine ji ber xwe ve ji ber xwe ve ev ayet gotine dibêje wela ev nakê gotinê xwe têne. Bi dema ku hêwsa min hişê xwe derbas kir, me dî ayeta ev ayeta welew teqewwele aleyna ba'del eqawîl leexezna minhu bilyemîn thumme leqeta'na minhul wetîn. Dibêje welew welew teqewwele aleyna yan eger ev Muhammed aleyhisselam haşa wisa nake lê eger ku welew Her wekî ku hûn dibêjin ev gotinê han ser navê me edilandibûya yanî ji ber xwe ve em bêjin heş wek îftira li min kiribûya Xweda dibêje. Dibêje me yî bi destê xwe me yî heyfa xwe întîqama xwe jê jê standibûna he Thumma leqata'na minhul wetîn û dibêje piştre em ê Ev damare wî, dilreha wî mey qetandibûna. Em ji çê kiribûna, weke bêje mey wî kuştibûna yanî. Întîqama xwe mey jê standibûna. Dibe ez îdî îdî îca ev sehabî dibêje. Dibe ez ez cemidî Musa. Ez çi di fikirê xwe de derbas dikim, ew li ser ser li mêjê bi ayetê Quranê bersiva min dide. Min got wela êdî tu şubhe nema. Yanî ev însanê han her wekî ku ew dibêje wellahî ev însanê han pêxemberê Xwedê. Dibê Muhammed aleyhissalatu vesselam dibêje li mêj kir çû dibê min jî ez pey de ez ez meşiyam got min di carekê zîvirî got xêr e tu çi dixwazî? Got eşhedû en la îlahe îllallah û eşhedû enne Muhammeden abduhu ve resûl. Got ey Muhammed ez hatim ez îmanê bi te bînim. Min fêm kir ku tu pêxemberê Xweda yî, ev gotin jî gotinê îlahî ne. Kamil ev însanê han ji te re bêjim yanî kamil ji heqîqet bihîst qebûl kir. Lê belê weke van zalimê han digel zanin ku heqîqet ew e. Dîsa qebûl nakin ji kîbra xwe ew qas xwe mezin dihesibênin. Di zanna wa de Zanna wa de pêxembertî layiqê we ye ne layiqê însanekî yetîm, sêwî. Ne layiqê we layiqî eger pêxembertî hatibûya lazim e ji wa re hatibûya. Yani ev haşa ev şerefa han ev şeref şerefa wan e kê ye? Yani êdî ev kibra wan e kê ji te re bêjim bû mani'ê ku ew însan ji te re îmanê bîn. Heta li qarşî Rebbê alemê wisa kibra wan e kê her wekî bêje ya ma te keseke nedît tu pêxembertiyê bidiyê ji xeynê vî însanî pêştir. Ava ez haşa ez însanekî wisa dolemend, sana, bi aqil, bêj mezinê eşîrekî me. Yani ev ev însana ne layiq e. Erê ev pêxemberî te daye lê belê te şaş kiriye ya Rabbî. Ev însan ne layiqê vî îşê hanekê. Îdî ev kibir ev kibra hanekê bû sebebê ku îman neanîn. Ji xwe nexweşiyek jî ku îslam xwestiye rake ji te re bêje ev nexweşiya hanekê ku tedawî bike ev jî nexweşiya kibrê ku Rebbê alemê xwestiye ku vê nexweşiyê ji ji însanê misliman em bêjin jê bibe. Ji bo wê yekê pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam gotiye, Ew kesê ku di qelbê wî de bi qay misqalê zer, zerreyek, îman hebe, ew însan naşe cehennemê. Cehennemê de em bêjin ebedî namîne. Ha, însanekî ku di qelbê wî de kibir jî hebe, Ew jî naçe cennetê. Yani kibir ew qas nexweşiyeke ji te re bêjim Musa ew ke. Dîsa pêxemberê me aleyhissalatu vesselam dibêje dibê Rabbê me ji min re wehy kir, ji min re got. Got însaneke wisa em bêjin nefs piçûk, xwe piçûk bibînin, ji te re bêjim Bere însan wiha bin. Yani xwe wisa nefs biçûk bibîn. Bere însan nefs biçûk bin. Bere kibirbara tune be. Û her wiha ew însanê ku nefsa xwe biçûk bibînin bere li ti kesekî jî zilmê nekin û xwe ji kesekî jî mestir negirin. Rebbê min em ji ev ji min re wehy kir dibêje pêxemberê me aleyhissalatu vesselam. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz, em dîsa hatine dawiya bernameya xwe, heta bernameyeke din bi hev re bin, bimînin di xweşiyê de, emanetê Xweda bin, em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.